Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Şopîner. Em li pêşberî we ne girîngtirîn mijarên di rojevê de em ê bi we re parve bikin û bi nûçegihanê xwe li qadan re û mêvanê xwe re nîqaş bikin. Em ê destpêkê ser mijarê xwe ji we re diyar bikin. Zanîngeha Rojava got li wê derê xwendekarên got di peymangeha bilind a hunerê de dixwînin derçûnê xwe pêşkêş dikin. Di mijareke din de ku li bajarê Hesekê ava Elok gihaye hin taxan, hin taxên dî jî bê av in. Heta vê deqeya ku em zindî dikin. Di mijareke din de ku amadekarî têne kirin da ku deriyên Nisêbîn Qamişlo were vekirin. Em derbasî berfirehên mijarê xwe bibin. Dubare silav temaşevanên Rojava TV em ji yekê dest pê bikin ku xwendekarên peymangeha bilind a ragihandinê ku di va çend rojan de projeyên xwe pêşkêş dikin. Ew jî di wir de piştî ku ji salên xwendinê û tê de kedeke dayîn niha jî projeyên xwe hazir dikin pêşkêş dikin da ku derçûna wan tê de bi awayekî fermî ji zanîngeha Rojava de derçûna wa were çêkirin her wiha ku karibin di saziyê ragihandinê de kar û xebatê xwe bikin. Di aliyê di beşên zanîngehê beşên peymangeha bilind a ragihandinê ya girêdayî zanîngeha Rojava ji xwe li wê derê gelek beşên ragihandinê de got ser perwerde hatin kirin weke di aliyê pratîkî de hem di aliyê nivîskî de di aliyê nezerî de gelek kar û xebat wê de hatin kirin kedek hat dayîn hem ji aliyê mamosteyên ragihandinê û xwendekarên ku li wê derê bi hev re ev derçûn û ev encama wê got van rojan de tê kirin ji xwe xwendekar jî gelek mijaran de pêşkêş dikin ew projeyên xwe li ser gelek beşan hazir dikin. Em dixwazin hûrguliyên wan beşan nas bikin û her wiha em bêjin ew mijarên ku di projeyê wan de gelekî têne hazirkirin ew xwendekar xwe ser çi hazir dikin. Bi awayekî zindî zê berê xwe bidim Zanîngeha Rojava li wê derê hevkara min Novîn Elî tevlî min didem. Baş Novîn qewet be. Novîn yanî kedeke pîroz kedeke ku bi salan yani em bêjin salên xwendinê yên di peymangeha bilind a ragihandinê de hate kirin. Niha jî encama wê derdikeve dema ku projeyên xwe pêşkêş dikin. Yani niha proje bi çi awayî têne pêşkêşkirin, mijarên girîngî ku di hundirê wan projeyan de ku têne pêşkêşkirin, ew mijar çi kêfxweşiya xwendekaran û malbatan dema ku derçûna wan çêdibe ji zanîngehê ango ji peymangeha bilind a ragihandinê te van hemû xalan tu me re parve bike kerem bike Novîn. Belê Aras silav ji bo te û ji bo hemû temaşevan ez niha li zanîngeha Rojava me. Niha di van kiliyan de projeyên derçûnê ji aliyê xwendekarên peymangeha bilind a ragihandinê wekî grûpa çarem yan jî sala çarem ku bi rê ve diçe têne pêşkêşkirin. Projeyên derçûnê jî bi amadebûna bi dehan ji heval, malbat û mamosteyên peymangehê tê birêvebirin. Ji xwe naveroka van projeyan jî li ser rola ragihandina kurdî bû. Rola nûçegihan di şer de nimûne bajarê Kobanê ya ku li hemberî DAIŞ'ê şer kir, ragihandin bi çi awayî rola xwe leyîst. Her wiha binpêkirinên Di salên 2021 û 22 wê ku li ser derheqê Kurdan de ji aliyê çekdaran ve dihatin kirin ev jî wek nimûne bû. Her wiha ragihandin û pêşveçûna hişmendiya civakî rola ragihandinê li herêmên Kantona Cezîrê ew jî mînak em bêjin radyoya Arta bû niha têne nîqaşkirin jî. Ev jî dîmenê rasterast in eger hevkara min kamervan bi me re alîkar be. Niha nîqaşa projeyên derçûnê ji aliyê mamosteyan ve tê nirxandin. Ji xwe em bêjin destpêkê proje ji aliyê xwendekaran ve tê pêşkêşkirin di milê nezerî de her wiha piştre milê pratîk jî tê pêşkêşkirin hem di milê raporan de hem di milê dosyan de tê tê pêşkêşkirin li pêşiya Komîteya Amadekariya Mamosteyên Peymangeha Bilind a. Ragihandinê. Ji xwe piştî ku proje tê nîqaşkirin êdî komîteya mamosteyan a peymangehê projeyan dinirxîne û wekî pirsan ji xwendekaran dike bi heya çi astê xwe amade kirine ku vê projeyê pêşkêş bikin û piştre jî pileya wanan didin wan. Ji xwe pile jî pile jî ji sedî ye pileya ya herî bilind. Ji xwe ev dema ku ev proje tê amadekirin dixwazim hinekî behsê bikim ji te re Aras. Wekî dema ku tu pirtûkekê biafirîne ji xeyalên xwe lê bes ema ferqa û cudahiya di navbera van projeya û pirtûkekê ku tu biafirîne ew e mero dikare bi înternetê hinekî îstîane bike, hinekî mesadiran bîne ji çi dema ku proje mehelî be yan jî ser asta navnetewî be dikarin hinekî jê pirsan bigirin, jê feqeratên xwe nê nezerî werbigirin. Piştre jî ji xwe me got milê pratîk tê amadekirin. Yanî xebateke sê salan serê tê kirin. Di dawî de ji xwe kêfxweşî û hestê wan jî gelekî xweş e dema ku projeyên xwe pêşkêş dikin. Ez bi xwe jî yek ji xwendekara Peymangeha Bilind a Ragihandinê me. Ez bi hestê wan kêfxweşiya wan dihisim. Keda 15 salan ku çawa pêşkêş dikin li pêşiya malbatên xwe, li pêşiya mamosta û hevalên xwe. Niha dixwazim peyama xwendekarekî Peymangeha Bilind a Ragihandinê bigirim bê çima ev mijar hilbijartiye her wiha serenavê projeya wî ya derçûnê çi ye? Em dixwazin hinekî naveroka wêna ji me re behsê bike. Destpêkê derçûna te pîroz be her wiha projeya te ya derçûnê jî pîroz be. Em dixwazin tu serenavê projeya xwe bêje û her wiha naveroka wêna û te çima ev proje te hilbijartiye? Belê destpêkê spas ji bo we. Navê min Ferhad e, xwendekarekî ji Kantona Efrînê me. Di projeyê min bi navê Rol û Rista Dezgehên Ragihandinê di aşkerekirina binpêkirinên ku li Efrînê qewimîne taybet sala 2021-22. Me çima ev mijar hilbijart ji ber ku em jî yek ji van binpêkirinan bûn. Em jî kesên ku derheqî me de gelek binpêkirin çêbûn, ehlê me zirar dîtin, mal û milkê me zirar dîtin, em neçarî koçberiyê bûn. Loma me erkek ji xwe dît em vê yekê em Biriya xwendina xwe aşkere bikin. Her wiha em rola ragihandina me herêmê di aşkerekirina vê binpêkirina de nas bikin. Dixwazim hêviyê te çi ne? Hêviyê me ku ev projeyê ku em pêşkêş dikin bibe lêvegerek ji bo hemû xwendekarên ku pey me re werin yan jî bibe Behsekî akademî ku kesên ku dixwazin di vî warî de agahiyan bigirin jê feyda bikin. Em rê vekin ku ev binpêkirin bi cihên aliyên peywendîdar gînin biriya me bê, biriya dezgehên ragihandinê bê ku kesên li wê derê sûc kirine, kesên binpêkir kirine bi çi awayî bibe bêne cezakirin, bêne hesabpirsîn ev dosyeya wilo derbaz nebe, bê hesabpirsîn derbaz nebe. Dixwazim hestê te nas bikim, hestê te çi piştî keda 15 salan? Bi rastî ez dixwazim tiştekî bêjim yanî ê min ez îro di temenê 33 salî de ez têm li ser menasat derçûnê disekinim pir tiştekî pîroz e ji ber ku ev xewnek bû ku ez li Efrînê vê yekê bikim li wê derê derçûna min di nav ehlê min de di nav darê zeytûnê de lê ema ev yek nebû lê ema hêvî û xeyal nesekinin hestekî gelekî moralî ye ez gelekî kêfxweş im ku kanibim îro Li zaningeheke kurdî weke Zaningeha Rojava vê yekê pêşkêş bikim û derçûna xwe li vir îlan bikim. Projeya xwe yê derçûnê tu diyarî kê dike? Destpêkê ez diyarî dê û bavê xwe ê wefat kirine rehma Xwedê li wan be. Hemû şehîdên Rojavayê Kurdistanê dikim. Hemû kesên ku ked bi me re dane, hemû kesên ku piştgirî ji me re dane ku em bi vê kêliyê gînin. Mamosteyên me ê zanîngehê her wiha xwendekarên ku me re sê sal ji xwendinê derbas kirine û hemû kesên ku di vê riyê de wekî dibin mûmek ji me re pê xistine ku em bi vê kêliyê gînin. Belê gelek spas dikim ku tu îro beşdarî bernameya me ya Şopîner bû zor spas. Spas ji bo we jî keda we jî pîroz be. Belê gelek spas. Belê Aras ez dixwazim bînim ser ziman jî ji xwe berî çar rojan di 23 23 mehê de şandeyek ji Wezareta Bilind a Fêrkirin û Xwendinê Bi hevkariya parêzgerê Hesekê serdana Zanîngeha Rojava kiribûn. Di nava wê serdanê de civînek ji mamosteyên pispor û doktorên zanîngehê re hatibû lidarxistin jî. Encam ji wê civînê jî ku derketibû holê ew bû ku Zanîngeha Rojava bi Zanîngeha Furatê re were entegrekirin. Li gorî peymana 29ê Çîleyê ya ku niha ber bi dawiyê ve diçe wekî xala dawî jê dihate cîbicîkirin. Ji xwe niha jî xwendekar projeyên xwe nê derçûnê yên Peymangeha Bilind ya Ragihandinê pêşkêş dikin. Hêviyê wan jî ew e ku keda wan î salan. vala neçe û di wê hêviyê de ne ku projeyên wan hem jî xwendina wan, bawernameyên wan bên werin îtîrafkirin. Ew jî di wê hêvî de ne. Ji xwe niha projeyên derçûnê jî ji aliyê mamoste, xwendekar, heval û malbatên wan ve tê birêbirin. Niha jî ji xwe di milê pratîk de nîqaş tê kirin ji aliyê mamosteyan. Bi vî awayî bû Aras ji xwe îro roja dawî ye ji pişkêşkirina projeyên derçûnê yê Peymangeha Bilind a Ragihandinê. Belê Novîn zor spas herwiha pîroz be ji bo her kesê ku kedeke dayîn da ku xizmeta gelê xwe bike. Yanî hevalên me ne, hevalên me yê ragihandinê ne ku ew jî karibin dengê heqîqetê bigihînin her derê. Zor spas ji bo te hevkara min Novîn Elî bawekî zindî ji Zanîngeha Rojava bajarê Qamişlo tevlîm bû. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de mijareke pir girîng bû bi taybet ji bo gelên Hesekê. Di nava çend rojê borî de ji bo ava Hesekê stasyona Elok hate bikaranîn. Piştî ku parêzgarê Hesekê bi şandeyekê re serdana Elok kirin û êdî ew stasyona Elok dest bi karê xwe kirin da ku avê bigihîne gelên Hesekê. Ji xwe piştî gorê keftin di navbera Qesedê hikûmeta Şamê ya demkî de çêbû, ew gereke stasyona Elok were bikaranîn. Di nava çend rojan de stasyona Elok hate bikaranîn, hate çareserkirin. Di dema ku av dida gelên Hesekê di hin xetên avê de pirsgirêk derketin. Ji ber vê yekê hinek hin tax bê av mane û hin tax jî av gihaştiye wê derê. Berî niha jî doh bi taybet Ku tîmên çareserkirinê, tîmên ê ku girêdayî gerînendeya avê berê xwe dan wan xetên avê yên ku pirsgirêk tê de hebû çareser kirin. Heta doh jî me hin şopand weke kanala Rojava TV me dinêrî ka av gihaştiye kîjan taxên ku av gihaştiye we taxên ku negihaştiye wê derê jî ew tax kî derê nin me bi xwe dişopand ji hin razîbûnên gel Gazinên gel derketin û em hemberî wê jî berxwedaniyek ji aliyê tîmên gerînendeya avê ku bi şev û roj kar dikin da ku av bigihêje gelên Hesekê ku ji 2019 de Hesekê bê av e lê di nav va çend rojan de ew rihê avê gihaştiye Hesekê û ew jiyana wan piçekî geş kir bi taybet ji aliyê avê de. Derbarî vê mijarê de ez ê niha bi awayekî zindî berê xwe bidim bajarê Hesekê li wê derê hevkara min Rolyana Ehmed tevlî min dibe. Dem baş Rolyana qewet be. Rolyana yanî ava Hesekê em bêjin ava Elok gihaşt Hesekê lê hin tax bê av in. Ew tax Ku derê ne, pirsgirêk çi ye? Bawerim hin çareserkirin jî çêbû. Yani em dixwazin hûrguliyên dawî, agahiyên dawî derbarî vê mijarê tu bi me re parve bike, kerem bike Rolyana. Belê Aras dema te û tevayî bînerên Rojava TV baş be. Wek te anî ser ziman yanî piştî amadekariyekî gelek demdirêj ji bo berdana ava Elok, Piştî ew qas salan yanî yanî gelê bajarê Hesekê her wiha bajarê Hesekê bê av man. Carek dîtir di rêkeftina 29 Çileyê ve ku navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha Hikûmeta Demkî a Sûriyê ve pêk hat. Ev av carekî dîtir stasyona Elok aktîv bû da ku av berde nav bajar û taxên Hesekê yanî bi taybet yanî ev bû heyama demekî gelekî dirêj amadekarî tên kirin ji bo berdana vê avê piştî ku ji aliyê stasyona Elok ve av gihişt stasyona Hemê her wiha Ezîziyê lê di çarçoveya gihiştin yan vegostina vê avê de û berdana nav bajêr de hin pirsgirêk derketin ew jî pirsgirêka wan Yanî pirsgirêkên xwezayî bû yanî normalde çêdibin yanî ji ber boriyên gelek demdirêj yên avê nehatibûn bikaranî. Dema ku av hat berdan gelek borî hebûn xirab bûn, teqiya bûn. Di encama van yekan de bû sedema derengxistina, derengmayîna gihaştina av yanî ji bo gelê bajarê Hesekê û taxên bajarê Hesekê. Ji bo vê yekê ji aliyê yanî komîteyên avê her wiha Tîmên ku. bi avê mijûl dibin yanî xebat tê meşandin heyanî vê rojê yanî da ku ev boriyên kevin, ev boriyên xirab an ku boriyên şikestî werin çareserkirin û av were berdan. Wek tê zanîn yanî çend car av hat berdan yanî wek taxa Miftî her wiha taxên dîtir Mişêrfê yanî hat berdan. Çend saeta hatin berdan yanî ji bo vê yekê yanî dîsa jî yanî hîn pirsgirêk heye ji ber hin borî hene hîna bi temamî nehatine çareserkirin heyanî vê rojê tê çareserkirin yanî ev boriyên şikestî boriyên xirab yanî tên çareserkirin ji bo ev av yanî rasterast bigihêje bajêr û li taxên bajêr were berdan yanî wek tê zanîn Ev borî dema werin çareserkirin, ev xetên avê yên şikestî werin çareserkirin, wê rojê taxekî av were berdan, yanî mînak wek taxa Miftî, taxa taxên her wiha yanî her taxên bajarê Hesekê. Ji bo vê yekê gelek tax hene yanî mînak wek taxa Miftî, Mişêrfê her wiha yên dîtir yanî av gihiştiye yanî her wiha gel gelekî kêfxweş e, gel dibêjin yanî piştî bendewarîkê ewqas dem dirêj, piştî sebr û Zehmetiyên gelek demdirêj ku ev bû ewqas sal ev gel bê av e, bi zorê dilopeke av peyda dike, bi taybet yanî pir zehmet e yanî peydakirina av a li bajarê Hesekê yanî dema av peyda nedibû yanî rastî bajar di rewşekî gelek xirab û aloz de jiyan dikir. Her wiha yanî krîza aborî nav gel de her ku diçû kûrtir dibû. Ji bo vê yekê ez niha li. Navenda bajarê Hesekê min e, sûka bajarê Hesekê. Li vê derê yanî me dît gelek gel xuya kirin. Hin hene ava yani taxên wan gihiştin, hin hene yanî av hîn negihiştine wan. Ji bo vê yekê ji aliyê tîmên ku bi avê ve mijûl dibin hîna yanî hewldanên çareserkirina van boriyan tên kirin ji bo ev mijarê avê were çareserkirin û rojê tax bi tax av were berdan û bikefe lîsteyê yanî bikefe nav rêk û pêkiyekê de. Li vê derê hemwelatî hene em ê nêrîna wan bi hev re bigirin bi hatina ava elok çi dibêjin peyamê wan çi ye li vê derê çawa yî xalo hêvîdar im tu baş î. Rewşa te çawa ye tu baş î? Gelek spas dikim. Wek tê zanîn ew qas sal gelê bajarê Hesekê bê av e yanî ev bû demekê av tê berdan yanî tax bi tax lê hîna di asta tecrûbeyê de ye yanî ji ber gelek boriyane şikestine. Av gihîşt taxa we yan na? Av gihîşte me cem sûka zebze sûka xudranê suqulhal bi erebî jê dibêjin. Hat av bes giş teqiyayînê giş şikestînê kevne te nas kir. Bi hacetê ku yek temîr bike çê bike yanî û alem feqîr yanî amrek di roj ban dike çêke 100,000 200,000 dixwaz qeweta alemê tune wilo yanî gava beledî alîkariyê bike milet rê çikî gelkî baş e û kêfa me gelekî tê ku hevalê me camêra baş wilo rabi çikî wilo şarê me zift bikin avê kahreba em bê kahrebe ne mesela anaka gelo caran em tariyê ne. Em li wê mintiqê ji te dibêjim kêfa me tê weledê me ava bibû xweş bibe em gelkî memnûn in ji we û yanî yanî xwînan şehîda ye. Her hebî. Xalo tenê carek av gihişt taxa we? Carek hat ew şikestî bûn. Yanî kesî tu îstîfade fayde jê nekir. Erê giş bela bû çû û wilo ma. Û qut bû ana îro du ro sê ro nema tê dît. Yanî bi hacetê temîrê çêkirinê yî. Yanî ev heye. Wek te anî ser ziman yanî ev bû ew qas sal yanî gelê bajarê Hesekê hûn bê av in yanî rewşa we bi çawayî derbas dibû tu dikarî hîn ji me re bêje yanî hatina ava elok heya kijan astê wê bibe çareserî ji bo. Tişt bêjî ez 13 dewleta geriya me sê ez heqê xwe pasaportê me mewcûd ne iştixaliya emeliyê me. Beled ji Hesekê bêxwedîtir tune ye. Yanî galgalek mulahezeyî vaya. Me hêvî heye ku heval û xeyrî heval çi însanekî xwediyê vî welatî bê îhtîramê bide bajarê Hesekê, îhtîramê bide gelê Hesekê. Te li ber ketine şehîdê wê yan û feqîrê wê yan û çi kes guh lê nake. Va ana bi çenda kilo çêbûye wela xortê Hesekê, berxwedana Hesekê çend ji taxayê çê. Û li Hesekê di zemanê Esed bi carekê re îhtîram jê re tune bû. Li ber ketine me hêvî ye yanî wilo îhtîmamê yanî lê miqate bin. Ev jî beledekî wek Qamişoyê, wek Amûdê, wek Dirbêsiyê a wilo yanî. Mesela neka tu diri Laziqiyê, tu diri Heleb, tu diri Şam beledê wan paqij in, zift esfelteyî, aveyî kar ve dens kir. Lê cem me tîçik tune. Tev wilo jî bitrola wan ji cem me yî, germê wan ji cem me yî, ava wan ji yanî em xwediyê Her tiştî lê lê mixabin esef. Transkir. Em di muanak mezin de dieyş. Mileta mesela xizana be 50 hezarî me stîne. He? Bermîl 10,000 weraqa stîne. Ya gava tu ne weşkû de bîne bin sanaya. Yani zehmet e, alem feqîrin alem. Yani ya ama muzif be mezin be ya ama yani heta erdê Kurdan jî wan sendin gidan xemir alê Erebê Reqa anî, Erebê Dêrê anî, Erebê Xalo dema yanî av nîn bû yanî heya niha jî av rasterast nehatiye çareserkirin hîn çareser dikin. We mehê çiqas pere dida heya we av peyda dikir? Mehê ez du cara dadigirim ez û pîra jina xwe ne. Her carê 50 me da 50,000 me da ana kirin 60,000. Buha bûye na çima? Dibe mazot buha bûye, benzîn buha bûye ya çîşê me jê ketî ma. Wilo mazot dibe buha bûye em jî buha dikin. Hinek jî dibêjin min ava nefaşan za kû de kewka aniyê, ava min paqij e. Hinek dibê ava za kû de ne paqij e, erzan didin. Yanî hicet micet nî wiha derdixînin ne şerî ye. Yanî bi ziyade milet feqîr e, milet tî ye. Wê çi bike? Vê germê vê çîkê anaka gava av tune be. Mere çilo xwe biço, mere çilo trans kir bixwe, vexwe. Em Her tişt ser avê ji be. Qedehê çayê jê dikin tehma ji erê jê tê pirrik e, herrî ye. Mixabin yanî. Û em li ser behrê ne. Em li ser ser behrek ava paqij, ava Elok û ava Amûdê ji Sûrî gişî paqijtir e avê wan. A Elok jî û a Amûdê jî. Tu berket ne. Lê lilesef di bin erdê de ye em çi bikin. Gelek spas xalo. Înşallah ev yek zûtirîn dem de were çareserkirin û ev zor û zehmetî bi dawî bibe. Mala me miqabilî Sûqilhal ne bînaya ewil a di duwayê du qat e, wer kîj we tê ser serê min. Hûn xwişkê me ne, hûn xwehê me ne û werin cem me. Kes cem min tune ez û pîra jina xwe ne. Saeta saeta te xweş xalo. Gayê mawlo bi caz xalê we min. Û qîza xwe min li ba we yî hûn karibin wê. Tamam bila gelek spas çavê te çavê we ronî be gelek spas saeta we xweş gelek spas. Çavên Xwedê we baş. Gelek spas xalo saet. Xwedê ji we razî. Belê Aras yanî peyamê gel ev e yanî dibêjin ev bû ewqas sal gel di nav zor û zehmetiyan de jiyan dike yanî bi hatina ava Elok rastî gelek kêfxweş bûne lê ji ber pirsgirêkên ku derketin wek pirsgirêka boriyan her wiha Şikestina xeta dîsa bûye zehmetî, dibêje înşallah di zûtirîn dem de ev yek were çareserkirin. Li vê derê em ê nêrîna yek dîtir bigirin. Dema te baş be hêvîdar im tu baş bî. Serçavêm, ser. Quwet be ji te re, tu çawan î, tu baş î? Razî be, Xwedê ji te razî be. Gelek spas dikim. Tu li vê derê tenê nan çêdikî yan tiştên dîtir? Nan, fetayê menaqîşa wan çêdikim. Ev bû çend sal vê derê kar dikî? Ev bû sê sal ez vir. Keda te sax be, gelek spas. Ez dixwazim pirsiyar bikim, hûn kijan taxê rûniştine? Ez Kelasê. Av gihişt we ava Elûk? A gihişt me. Çend saet hat berdan? Yanî şixulê 12 saeta giya me. Belê. Hûn çi dibêjin? Wek tê zanîn bajarê Hesekê hûn ewqas sal yanî pirsgirêka avê jiyan dikin. Av bajarê we nîne yanî. Hûn derbarê vê yekê de bi hatina ava Elûk hûn çi dibêjin? La û gelekî ew tehde bû gelekî tehde bû. Av tune bû mişkileyî. Ji bo elemê giş. Yanî wexta av tune be heyat tune ye. Ana av elok hat baş e, pir baş e, gelekî baş e. Destê wan sax be. Kî hemû tê kar kirî destê wan giş e sax be. Temam dibê gelek spas dikim quwet be ji te re. Cuda tiyê tiştek dîtir bêjî. Wela spasiya we dikim. Destê we sax be. Destê hemû tê kar kirinê vî alî de destê hemûya sax be. Destê we jî sax be, quwet be ji we re, keda we sax be. Gelek memnûn. Ser çavê me. Belê Aras, yanî wek gel xuya kir yanî daxwazê gel ew e ku ev pirsgirêka avê zûtirîn dem de yanî were çareserkirin, ev boriyên ku şikestîne, boriyên kevin û ava elok rasterast were berdan di nav bajêr de û gel gelekî kêfxweş in bi hatina ava elok yanî piştî ewqas dem, piştî ewqas zor û zehmetiyan yanî rastî rewşa gel bê av gelekî zehmet bû yanî him dibû krîzeke aborî, Him gel nikarî debara jiyana xwe zû bi zû bikirban yanî dibû astengiyek pêşiya jiyana wan. Vê yekê yanî gelê bajarê Hesekê tenê daxwaza wan ew e ku ev av, ev boriyên şikestî zûtirîn dem de were çareserkirin, pirsgirêka avê were çareserkirin, her wiha pirsgirêka kehrebê jî li kêlekê were çareserkirin û girîngî bidin bajarê Hesekê yanî girîngî bidin vê bajarê her wiha riyên vê bajarê, ava vê bajarê, gelê vê bajarê girîngî bidin wan. Belê Rolyana ji xwe yanî rastî kêfxweşiyek ne tenê ji bo gelê bajarê Hesekê ji bo me teva bû. Bi taybet ji bo stasyona Elok û av gihaşt gelên Hesekê yanî ew çend tiştê xirab bûn bawerim di demeke nêz de wê werin çareserkirin. Yanî em jî weke Kerala Rojava TV bernameya şopîner em nava têkiliyan de ne bi berpirsên gerînendeya avê bi tîmên çareserkirinê ku li wê derê ne. Niha jî me hin ew kirin têkilî kirin lê ji ber nevala bûn ku karê xwe dikirin yan me nê ew jî tevlî bernameyê kiriba da ku ew jî helwestên xwe û ji ger re zelal bikin ji bo çaksazkirina wan xeteyên xerab e. Belê Rolyana Ehmed bawayekî zindî ji bajarê Hesekê tevlîm bû zor spas ji bo te. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de mijareke ew jî pir girîng e û bi taybet ji bo gelên Rojavayê Kurdistanê ku deriyê Sêmalka Qamişlo were vekirin ango biborin deriyê Sêbîn ê Qamişlo were vekirin. Yanî ev deriyên Sêbîn Qamişlo ji destpêka şoreşê de ta roja îro de ew derî girtiye çûn û hatin di navbera Qamişlo û Sêbînê de tune ye. Ji di aliyê bazirganî de jî û hem di aliyê em bêjin gelên ku çûn û hatinê çûn û hatin çêbibe di navbera Qamişlo û Nisêbînê de. Ji ber vê yekê niha piştî ku mijara entegresyonê, piştî rêkeftina 29 Çileyê di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê ya demkî de êdî biryar bû deriyên Sêbînê were vekirin. Doh bi taybet şandeyek ji hikûmeta Şamê ya demkî û her wiha rêveberiya sînoran ya girêdayî rêveberiya Rojavayê Kurdistanê bi hev re çûn serdana Deriyên Sêbîn Qamişlo kirin, di wê derê de hazirtî, amadekarî di asteke bilind de ye da ku ew derî were vekirin lê dem heta niha ne diyar e. Çiqasî girîng e ev deriyê Qamişlo Sêbîn were vekirin bi taybet ji aliyê bazirganî de û hem jî ji bo gel ku çûn û hatinê bikin ewqas xizmê wa hene yanî hem gelên Sêbînê û derdor jî werin vê derê û hem gelên Rojava jî biçin Bakur serdana hev bikin. Hev bibînin, em bêjin di munasebeta de hene, bone henin, ew boneyê ku munasebetê kêfxweşiyê henin. Yanî di gelek aliyan de pêwîstî heye ku ev derî were vekirin. Derbarî vê mijarê de niha bawayekî zindî şîrovekarê aborî Azad Hiso tevlî min dibe. Dembaş birêz Azad zor spas tu bû mêvanê bernameya me. Birêz Azad dengê min dibihîze? Dibe ku ji pirsgirêka înternetê dengê me nabihîze birêz Azad. Hevalê me teknîkê careke din hewldanê xwe bikin ku em birêz Azad re têkiliyan bikin da ku hûrguliyên vê mijarê bi me re parve bike. Careke din bawerim birêz Azad hazir e. Dem baş mamosta Azad. Zor spas tu bû mêvanê me. Dem baş serçava. Belê zor spas. Belê spas. Agahiyên herî dawî di nav destê te de hene birêz Azad derbarî mijara vekirina deriyê Qamişlo Nisêbîn. Yanî rastî ez dizanim ji demekê di hewldanê kesê ser entegresyonê disekinin û bi hikûmeta demkî re têkiliyên pir xurt hene dixwazin vî derî vekin. Ji ber derî mijarekî ji bo Rojava girîngiya wêna pir heye. Ji bo vêna hewldan henin navbera paytextê û navbera Qamişlo de pir danûstandin çêbû û heta do jî li gor me şopand gerek yanî nêzîk haziriyê wa bi dawî bibin yanî haziriyê ku hatine kirin gerek bi dawî bibin. Belê birêz Azad çiqas girîng e ku ev derî were vekirin? Ana girîngiya vî derî ji xwe te dî yanî ji destpêka şoreşa me dest pê kiriye. Rojavayê Kurdistan di çemberkê de yî yanî hemû derî li me tên girtin tenê deriyê Sêmalka ew jî derîkî yanî ne resmî wek em bêjin ji bo bazirganiyê wana hatibû vekirin û car carna dihat girtin ji ber rewşa hewayî ji ber rewşa siyasî carna ew derî jî dihat girtin. Lê ev deriyên Sêbînê taybetmendiyê wê pir girîng hene ji bo Rojavayê Kurdistan. Di sereke de berî ku em behsa aborî û van mijara bikin di aliyê diplomasî de ji bo Rojavayê Kurdistan wê pir baş be. Yanî derîkî rast derî ji ji em. Alo. Aha belê kerem bike. Kerem bike. Derî ji ji Qamişlo wê wê derbasî balafergeha Qamişlo bibe û aliyê diplomasî wê rê ji Kurdê Rojavayê Kurdistan re bi got têkiliyê xwe carkî din Bakur û Başûr û milê Ewropayê xurt bikin. Wek we jî anî ser ziman mesele piraniyê me malbatê me li vî alî li vî alî henin. Ew sînor rê li me qut kiribû wê ev derî jî bê vekirin. Milê siyasî jî wextê ku kesik bê li Qamişlo dakeve deriyên Sêbînê re wê wek em bêjin bêjin vê derê rêveberîk heye van dera bi rê ve dibe em ê deriyê war derbas bin cih herî bi ewlehî li vê derê ye. Yanî ne tenê Kurd wê her kes di vir derbasî Rojavayê Kurdistan bibe. Aliyê bazirganî û aliyê aborî di pir giringiya wê na heye ji ber berî anaka meseleyekî li Qamişlo bixwesta ji xwe re barekî yanî pêdivîn ew alav nabîne derbasî Rojava bike mecbûr bû biçwaya derbasî Zaxo bikira û derbasî deriyê Fîşxabûr û bihata Qamişlo ev qeysî dirêj dikir û bi dehhezarê dolara li ser barê wana pere dihatin ser ana wê yekser ji milê Bakur derbasî Rojavayê Kurdistan bibe û wê him jî alavê ku li vê derê tê peydekirin wê derbasî Bakur bibe. Yanî danûstandinê têkiliyê aborî di navbera Rojava û Bakur de wê bê vekirin. Ev ji bo van hersî mijara pir giringiya vekirina deriyê Nisêbînê heye. Belê. Mamosta Azad yanî ev derî hatibû girtin ji aliyê dewleta Tirk ve. Yanî niha dewleta Tirk em bêjin erê kiriye amade ye ji bo vekirina vî derî. Heger erê kirbî jî çi difikire? Yanî çi berjewendiyê wê di vekirina derî de heye? Ew jî eynî wek em difikirin ji bo Rojava ew jî ji bo xwe difikirin. Derveyî mijarê ê aborî, mijarê siyasî ji bo wêna tên erêkirin. Yanî wextê ku îro mesele têkiliyê wê û Şamê bi hevdû re henin û dibêje me Beşar xist û em em bûn alîkar û em me ev mijarana kirin. Ê wê demê çima sînorê te hîna di navbera te û Sûriyê de girtîn gerek sînor nema bên girtin. Ji ber di zagona Tirkiyê de dibêje hemû dewletê sînorê Tirkiyê de gerek herin û bên Tirkiyê bê vîza yanî vîza jî tune be. Ê di wê demê de çima sînorê te wê hîna girtî bin heta roja îro di navbera te û Sûriyê de û hinek sînor te vedike. Madam tu wek dijmina tu li hinek kes dineri û wek alîkarê xwe tu li hinek kesê din dineri. Ji bo vêna Tirkiye xwest demê din di yani demê dawî di xwest sînorê navbera roj yanî navbera Sûriye û Tirkiye di di sînorê Rojava û Bakur di van derya veke. Lê ew jî pir şert û merc ez bawer dikim li şer ser Şamê û hatî şer şert û mercê we hatine danîn. Ji bo wê ev derengbûna ku hetana sînor ve nabe, hin şert û merc wê hebin, ji bo vêna zehmetiyê vekirina derî heta roja îro dirêj kir û mijarek din jî heyî girêdanê deriyê Nisêbînê û û Serê Kaniyê ez nerîna min di ez dibêjim ev jî têkiliyê vê mijarî henin ku heta roja îro derî nehatî vekirin ji ber mijara Serê Kaniyê jî pir girîng e yanî dema ku tu dibêji Me Beşar xist û têkiliyê me û Sûrî hene wê demê gerek Tirkiye yanî xwe ji serê kaniyê jî bikişîne û deriyên Sêbînê vebe. Ev mijarana bi hevdû bi girêdayîne. Lê Tirkiye demê dawî di biryar stand ku iznê bidin derî vek ji Şamê re yanî izin dabû Şamê. Belê yanî birêz Azad di baweriya we de yan ango agahiyên ku di nav destê we de destpêkê wê derî weke bazirganî were vekirin? Gerek ji ber Nisêbînê deriyê wê berê jî mijarek bazirganiyê tê de hebû lê pir piçûk bû. Yanî ji ber wê demê rejîma Be'es li ser me pir yanî şert û merc dadinîn ku xelkê Rojavayê Kurdistan bazirganiyê nekin, kargeha û pêşesaziyê û sînaetê nekin. Ji bo wêna ez di nerîna min di wê demê jî têkiliyê wê û hikûmeta a Tirkiyê wek şert û merc in li ser sînor danîbûn ku çûn û hatin bi sînor bin yanî bazirganî tê de hindik bi. Vê demê ana ve bi gerek bazirganî tê de hebe yanî şertê esasî gerek bazirganî tê de be. Ji bo vê. Wê bazirganî jî hebe, wê çûn û hatin hebe, demekê de jî erebe bi xwe jî yanî her her yekî hemwelatî bi seyara xwe diçe û dihat. Wê hin mijarê wilo çê bibin heger Tirkiye xwe guhertibe. Belê zor spas ji bo te şîrovekarê aborî birêz Azad Heso got bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo tevlî me bû. Spas ji bo we jî, ji bo keda we. Belê spas. Belê bînerên me niha jî hevpeyvînek taybet ez dixwazim bi we re parve bikim ku me bi birêz Cîhan Hesam re çêkir ew jî bi xwe rêveberiya bajarê herêma Qamişlo ku hate erkdarkirin bi awayekî fermî ji xwe ev jî destkeftiyên şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku hevaleke jin were erkdarkirin ji bo rêveberiya herêma Qamişlo. Ji xwe mijarê me yê ku bi me re parve kir ew bû jî di dawiya şopîner de li vê hevpeyvînê jî hûn dikarin niha piştî bernameya şopîner li vê hevpeyvîna taybet temaşe bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.